تماشاوان هیجا سلاو رج و همو گشتیارا روژا 21 سبات یا زمان زکماکی جهان جبو و همو گشتیا پیروز به جبو همو گل جهان جبو زمان بندست به تبتیزی زبو زمان کردی که هین نه ناسکرین ام پیروز بکن به روژه ایرو در مجلس دا گروه ما یا پارتیا دم پیشنهاد کردیم در حق زمان دا لسر به پیشنهاد گروه دمیزی مافی آفتن ایام بود پلان سازی ما ابو دستری دا وقت از قاندی دقیقه که بکردی با آخفام پاشی بگرمه ترکی من کردی دست بکر o tene de kelime mi hatin parva kirin lebele sansur hatta dayin evi serok vekili meclisi iyi MHP Celal Adan mafi aftin amiya bu Kurdi kutkir. Mülçuvot bu Kurdi mugo serok heja parlamenterin heja iro bistiveki sebateye روژا زمان زکماکی یا جهانه او روژا پیروز به او خاص او هاتا بری بله دهونی به مجلس دا گروه دا جیبینا گروه دم پارتی هم مبانا مجلس کرده اختنا خدا مگو ایک او جیبینا مجلس وكان بيجن دم بارتيه نه بارستيه شه ند تماشا نكريا إلا برا تماشا بكر شما يك هفسروك دم بارتي برز باخران بكردي آخفي و جدايوي 6 إنسان ده بزمان خود وك بعربي بأرمني بسورياني بوكان بين بجورجي بزمان خواخفين او جبينا جروبه بو زاوية ام بيجن جيلانو زمانا او راستيا ام بين انادولو كردستان بو جبوه مبانا مجلس ده مبانا حمونا وكيلا كر ما هو جوب سرويدن نها هون دزانن سالسالا 21 هلك وقت ام بين هرمي جراندوه هلك لكن كوريوي جراندوه حتى هرمي دا قاف كي وقت ام بين ربربريا هرمي بخورتوه گر زمان جهاني كنا نزيكا 7000 زمان زيان دوين جيان دوين جين دوين لبالي Pırani evan de ben aslengi akan mezindanı. Pırani evan de demekan nizikte eğer bir şekli beş opandın bakadın. El holi rağmen. Jibo eme bagemel Türkiye're, bagemel hamu devletu saziya cihanire ev zamanı ki de ben aslengi asimilasyonu dagırkeri danın ve aslengi ve zor desti liser var zamana rakın. Her zaman nrineke, her zaman çandeke, her zaman ve gelo milleteke, jibo ve her zaman gel jim bu nrina meheve, nrina dem partiye eve. Na anve gelin ser komara Türkiye ve azmuna zamanı Kurdi ve azmuna zamanı Kurdi. Ev 100 sal beri komar çevak ava bu pir derbaz ne bu 1924 da çevak desturanı destekir de her alida serida zaman yek peresi destekir. Yek zaman, yek millet, yek av ve kendin yek perat. Dve demi le amede آپ محمد بازار خاور اولتینه که کردی خلق کرنه bu Kürdi aldıra xudu kir. Lê zabita peşiya wekîyetiyê li dawaya wî digere
her bor gotine ke hevok ka Kurdî 5 kuruş ceza dibire. Başî yudve karakola zabıta deve denge te bixase çima de baxêre ve edewet bi Kurdî axifî Kurdî zî qedexe o denê te zivaya. Denê min çiye dibe em bêjin gotin 5 yan dehe ki çi dibêjin dehe di qatî wî dide û derdkeve zabıtan pêşe wî dimeşe dibe abo te zêde da dibe nana min hişmendî da hûn ê ca dibe pêşa mikevin başa mikevin ceza bibirin hevce nake hîn ez her malvere bikim ez wekî cezaya xwe ki hûn bidin zî ez pêşî min niha donî bûna zimanê Kurdî însanekî me Vapîrekê me di zixax û kolana daxibî 5 kuruş ceza dibirin îro hatin kîja merhale îro hatin yek em bên ferhenga Türkî Kurdî û Tirkî kê derxistiye wek em saziya em bên zimanê ya Tirkî Türk Dîl Kurûmu ew derxistiye du Gava çi avitin, gava weke bin TRT 6 avitin, gava li zanîngeha kursiya kurdolojî vekirin, li saziya em bên perwerdeyî da zimanê bijartinê dest pê kirin û hevû du. Ew gavana di kîjan merhelê da, li kîjan sedemê da devletê yan hikûmetê AKP avitin, gelê Kurd ew 100 sal e bênaber ew xwe zor û zordestî ew xwe qetliam gelê Kurd xwe dil zimanê xwe derke got zimanê me hebûna me ye bê ziman jiyan nabe li wê sedemê dewlet û hikûmetê AKP mecbûr bû ew gavana avitin lê ew gavana qîm dikin na ew gavana zî zatî piranî wan bi kar nayînin hindirê wan valanin lê car dizî ki ew gava avitine baş e lê hindirê wan min got ya valanin lê meselê zî çareser nake ew yek di duyê wî nakokiyek em mezin derkete holê çi ew nakokî li meclîsê em Kurdî daxin dibe zimanê îkis û dixin xeydir û wek em bên ew ya me dibirin Böyle dikin gotin ama dibirin. Lê saziya devletê fermî ecadê nîşan didin ew ferenge derxistiye. Yani hêleke de zimanê Kurdî qedexe li meclîsê ew saziya Türkiye ya fermiye meclîs cihê qanûn derxistinê hêla dizî weke em saziya zimanê Türkiye Türk Dîl Kurûmu ferheng derxistiye ve gavê davetine devlet vê nakokî nikana bimeşe. Bagemel devletê re ew e rokê pêş da rastiya gelê Kurd û rastiya zimanê Kurd bipejîrin. Qebûl bikin gorî gav bavişin. Pêşniyara partiya dem ew e divin ki mesela di hêla ziman da çareseriya mayînde yek zimanê Kurdî di dibistanê da heta nîzanîngehê bu zimanê perwerdeyî ye. Du zimanê Kurdî li tenişta zimanê Tirkiye bu zimanê fermî. Ew hirdir gavana nên avitin mesela zimanê qet çareser nabe. Ya du gelek însana hanê ziman o wezîrê de karê hundirê berê Soylu daxtana xwe da gotibû ku xwedî li zimanê xwe derkevin Kurdava. Zimanê ve zimanekî dewlemend e. Eger zimanê Kurdî zimanekî dewlemend e. Eger 600 perlik weke em Kurdî û Tirkî ferheng hatiye çapkirin ew dem bangemel devletê re ew e rokê pêş de ew gavê me yekê me pêşniyar kirin ve gavana babijin belê bi yekperestî hûn nikan bimeşin hûn başûra Kurdistanê neajîbin li wê derê 5 tane ziman bifermiyenin li xweseriya Rojavazî zatan peymana wan li ser hemû zimanan e hemû ziman wê derê azad e ji bo wê bûna ku Swêda ew roja hûn bêjin zimanê herî dewlemend di cîhanê da ki nav rêza bilind e nav 10 zimana da
heşt zimana da zimanê Kurdî cî digere, yani zimanê herî dewlemend di nav heşt zimana da zimanê Kurdî jî cî digere. Hûn ê sibe bêjin ki ew zimana zimanê me ye ki herî dewlemend e. Ji bo vê îro de em bana ve dikin, gavekî bavêjin. Mesela zimanê Kurdî weke min bi ferheng tenê bi ferheng û wek bi entereta şeş û bi dersê hilbijartî qet çareser nabe. Zor spas, merhaba.